Navê min Silêman Ereb, ez hevserokê Mekteba Têkiliyên Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat PYD me. Bêguman konferans xeyalekî Kurda bû, hêviyekî mezin ji bo gelê Kurd bû û gavekî gelekî dîrokî bû. Li nav kolan û gelê Kurd de rehetî û şanaziyekî gelekî mezin da çêkirin. Ev na jî bi rastî ji ber Kurd karîbûn yekrêziya xwe çêbikin, ji ber Kurd bihêz in, ji ber Kurd birêxistinkirî ne, ji ber Kurd xwedî siyaset in. Ji bo wê nake jî di qenaetê min de Kurda karîbû yekrêziya xwe çêbike. Kesên bihêz yekrêziyê çêdikin. Kesê aqilmend yekrêziyê çêdikin. Heger mirov nezan bê, heger mirov feqîr bê, heger mirov belengaz bê, Bêguman mirovê belav jî bê yanî mirovê ticarî nikaribe yekîtiyê xwe jî çêbike. Ji bo wê nakê jî destkeftiyê Kurda, siyaseta Kurda, hêza Kurda ya ku di Rojavayê Kurdistanê de bû sebeb ku ev yekrêzî were avakirin, sebebekî reîsî ku ev yekrêzî were avakirin. Bêguman Kurda li ser Nasnama xwe ya Sûrî lev kir li ser bingeha niştîmanî ya Sûrî, Sûriyeya nû, destûrê Sûriyeya nû, hebûna pêkhateya Sûriyeya nû de û Sûriyeyekî çawa bê. Ev yek ji xalên ku di nava konferansa Kurdî wesîqa serê hatî tifaq kirin hebû. Wekî dîtir ji bo gelê Kurd, hebûna gelê Kurd, nasnama gelê Kurd, destûra Sûriyeyê de, Zimanê kurdî, hebûna kurda bi giştî ji bo cejnê kurda, dîroka kurda, siyasetên ser kurda hatinê meşandin. Bi giştî ew jî di nava konferansê de hat erêkirin û kurda li ser îtifaq kir. Ev na bi rastî qonaxekî gelekî giring e di nava Guhertin û veguhertinên ku taybet Sûriyeyê de û di Rojhilata Navîn de derdikevine pêş, dide diyarkirin ku Kurd wê karibin bibine faktorekî gelekî xurt, hêzekî bandor ku di avakirina Sûriyeya nû de. Ji bo wê na yanî tê xwestin ku ev konferans hîn bêhtir ser bikeve, yanî xwedî lê were derketin. Ev komîteyekî ku di encama konferansê de were avakirin, ev komîte karibe bi Şamê re bi taybet bi hemû hêzê dîtir re tefawudê bike ji bo mafê gelê Kurd bêne cî. Tê xwestin ku di nava kolana Kurdî de, di nava Rojavayê Kurdistanê de rehetiyekî bide çêkirin û xîtabekî bi biratî li ser bingeha parastina destkeftiyên heyî. Wekî dîtir hêzên Kurdistanê jî bi heman demê bêguman bangawaziya Rêber Ocalan û taybet ya Aştî û Civaka Demokratîk rolekî esasî leyst di encama vê tifaqê de, di encama avakirina va destkeftiya de û pêvajoyekî aştiyê di Bakurê Kurdistanê de di Tirkiyeyê de dest pê bike, bêguman wê bandorekî wê erênî li ser Kurdê Rojavayê Kurdistanê hebe û li ser îtifaqê Kurda bi Şamê re hebe. Ji ber Tirkiye xwedî bandorekî û tesîrekî mezin e li ser rêveberiya ku niha li Şamê heyî. Ji bo wê wênakî gelekî giring e ku em bêjin Kurd îro karîne gavekî bidin, pêwîst e gavê têdir jî bi rêk û pêk bidin, bi zanabûn bidin û xwedî lê derkevin. Bêguman ê me wekî partî jî em tekez dikin û ev kom civînên berfireh ê ku em li dar dixin, em bi armanca ku em konferansa xwe bidine naskirin û em rehetiyekî hîn bêhtir di nava gelê xwe de ava bikin.